Ev der Qamişlo ye. Li vê derê jin û mêran mil bi mil bi hev re berevanî di ber axê de kirin. Ev yek ji wan jinên şervan e ku di şerê li dijî rêxistina DAIŞ'ê û Bereya Nusra de beşdar bûye. Roksan Mihemed, berdevka Yekîneyên Parastina Jinê ye. Beşdarbûna min nav Yekîneyên Parastina Jin jî YPJ jî him bi çekê xwe, bi rextê xwe, bi fikrê xwe balê min gelekî kişand. Ne cara yekem bû. Rast e gelek jinên şoreşger yê ku li serê çiyan mesela me didîtin. Ama li Rojava rastî jî tiştekî nû bû, tiştekî balkêş bû. Jin li Rojava mesela di nava Rojava de rajin sîleh parastina xwe bikin. Niha şerê ku me ez derbas bûme şerê Cubhet-ul Nusra bû û DAIŞ bû. 2013 û 15 û 16 bû. Ew jî li herêma Efrînê bû. Hejmara şervanên YPJ'ê di navbera 10 heta 15 hezaran de ye. Di rêkeftina dawî ya di navbera HSD û hikûmetê de bi zelalî behsa çarenivîsa YPJ'ê nehatiye kirin. Lê Roksan dibêjê, Em dê bimînin. Rojavayê Kurdistanê ji bo me hebûn e. YPJ di nava ev îtîfaqê ku çêbûye helbet wê her bimîne. Nîqaşê wê jî hîn dewam dike ji ber ku hîn diyalog dewam dike. Di nava sîstemê leşkerî ku hatiye nîqaşkirin wê YPJ hebe. Bi fûcê xwe yî taybe xweser, bi fermandartiya xwe yî hevbeş wê dewam bike. Îro niha gelek kes Dibêjin wê rola YPJ'ê çawa be, wê eceb hebûna YPJ'ê çawa dewam bike. Fikarên wisa gel her kesî heye. Ama em vê bêjin, YPJ ne hezarek yan 2000 yan 3000 yan çend hezarên şervan in. YPJ temsîliyeta hemû jinên di civakê de dike. Rojavayê Kurdistanê ji bo min hebûn e yanî. Şerê ku em dimeşînin xetê min ê sûr e. Gelek berdêl hatin dayîn. Bi hezaran şehîd li vir xwînê xwe rijandin. Gelek rêhevalên ku min nas kirine li vir de xwîna xwe rijandin. Van jinan hevsengiyên hêzê yên li ser erdê guhertin. Lê niha ew rûbirûyê hevsengiyên siyasî ne. Şervanên YPJ'ê çav li çarenivîseka wisa ne ku hêvî dikin qurbaniyên wan di nava nexşeyên berjewendiyên navdewletî de winda nebin û bi awayekî destûrî mafên wan li Sûriya nû bêne misogerkirin.